دەستپێکا vê pêvajoyê de aliyê şehba milletê me jê derket ji bo komkujî çênebin ji bo rêlpêşiya komkujiya were girtin ew millet hat derxistin. Ê beşekî mezin ew bi xwe jî çûbûn Şêx Mesûd Eşrefî û ji xwe berê milletê Efrînê jî Şêx Mesûd Eşrefî hebû û berê jî dalî dîrokî jî Helebê de ew deverana deverên Kurdan e. Ji ber vê giring bû got ew statoyê were parastin. Ji bo parastina wê ji bo atmosferekî herênî çê bike ji ber ana di rojava me de heremên dagirkirî jî hene. Mesela Serêkaniyê heye, Girêspî heye, Efrîn heye û heta heme heremên dînî got dewleta Tirkî dagirker ketine gerek ji wan dera teva derkevî. Yani manem dibêjin şoreşa Sûrî bi ser ket, vam ewana dibêjin. Divê şoreşa Sûrî bi ser ketê baş bi ser ket wê çaye çima dagirkeriya Tirk li vir e? Yani nava hevkirinekê de mînak mesela asayişa giberê hatî çêkirin wê dîsa ew asayiş bimîne. Lê ev asayiş wê pergalekî wê danû sendina agahiyan ya pratîk ya lojîstîk ya çûna hatinê daketina bajêr çûna bajarên din ev sîstema han mane mecbûr têkiliya wê bi wizareta a karê hindir ya ewlehiyê re hebe. Çêkirina vê mekanîzmeyê esasen ji alîkê de hebûna wê saziya te bêtir rewa dike. Bêtir ew dike û ji alîkê din de tu vê jî isbat dike. Yani min e ez cudabûnê naxwazim. Ez tu tiştekî minî got ez bêjim ez derveyî te pergalek di nava bikim tu neyê. Em dîsa li gorî wê pergalê lê xusûsiyetek me heye. Yani aynı endamên asayişê dîsa karê xwe berê bikin. Dibe got di alî şikil de, di alî mekanîzmeyên kar de, di alî têkiliyên bi meselen bi Helebê re, bi muhafizê re, bi navenda asayişa giştiya dewletê re mecbûr e pergalekê têkilî hebe. Dema ev pêvajoya hilweşandina rejîmê pêk hat û hêviye kulo çêbû îdî Sûriyê de agirbesk çêbibin. Yani îdî em xwedûrî şer bixin. Hewl bidin heta ji me tê ji bilî parastina rewa. Yani pergala parastina rewa divê hertim hebe. Di demê aştiyê cî divê hebe. Lê wek rewşa şer em rewşên şer ji ortê rakin. Ji berjewendiya me ji berjewendiya terefê din û terefê din hemiyan jî got aştî pêk bê. Li ser vê bingehê ez bawerim hinek dost û hêzên di herêmê de tev jî li gorî vê hewldanê xwe dikin. Heger dixwazin misoger Sûrî nava aştiyê û aramiyê de be tenê çareserî ev e. Bakur Rojhilatê Sûriyê çi pergal heye ew ji wê bikin. Ji ber vê me peymana civakî çêkiriye. Peymana civakî bi salayê xebat seratî kirin ana amadeyê heye. Ew peymana civakî gerek hemû gelên Sûriyê bixwînin.